Silav û bixêratin bo wana duê ji kursê me ku ew jî dîzaynkirina websaytekî anku web design. Wana duê em dê çi fêr bîn? Wana duê em dê fêr bîn ka em pêdivî çi tiştî ne bo karkirina ser web design yan ku bo çêkirina websaytekî, bo dîzaynkirina websaytekî û em dê yekemîn websaytê xwe dirust kên. Yanî di vê bonê de em dê websaytekî dirust kên û ka digel em pêdivî çi tiştî ne. Em pêdivî çi tiştî ne dest pê kê dibêjîn em pêdivî browserekî ne ku me hemiya browserê tên wekî Firefoxî û wekî Safari û Google Chrome û Internet Explorer yanî eger çi nebî te Internet Explorer heyî. Yanî em li vê rê dest pê kê pêdivî browserekî me bo çi do ku ew tiştê em dinivêsîn ew fermanê em dinivêsîn da ev wê browsere bo me tenfîz ket û da bînte ser û da bînte pêş çavê me. Ya dî em pêdivî çi ne da hêjta dirêj neke me em pêdivî editorekî ne yanî tiştekî ku em tê da binivêsîn. Me tiştek vêt yê bi zanayî bît ku em tê da binivêsîn. Vê gavkê em şîn kîrê da binivêsîn em şîn et notepadekî adî tu kîrê da binivêsî adî ye yani tu kîrê da binivêsî çi maneyî nîne em şîn tişt notepadî da binivêsîn di vê rê da meselen bes ev notepade piçekê bêzarker e eger tu sehkeyê spî ye yanî tinê tu mulahazatê xwe tiştekî dê da binivêsî ev xweşnavî ya dîre wekî ya muzekerata tu tiştekî dê da binivêsî vêca me edîtorek divêt vê gavkê eger tu bi çiye Bo nimûne rêyek ku dî tu bi sorê biçî xweştir e an tu pêya biçî taban tu şê pêya jî biçî tu bi sorê biçî bo te xweştir e û mirtahtir e. Vê car verê şîna notpadî bi kar bînîn û teknolojiya pêşketî û me divêt karê me bi sanayîtir lê bêt em dê edîtorekî wekî notpadî bi kar înin bes pêşkeftîtir. Me gelek cûrêt edîtorayê teyîn me yê hey atom ku edê nobet we ser şaşê nivêsim hîn şên bi xwe download bikin ku ekî şekil bêt me yê hey sublime û me hey Notepad plus plus ku ez dibêjim gelek kulîcê me zankoyê me Notepad plus plusê bikarînim. Bes ez dê çi bikarînim û ez gelek hejê dikim û ez dê pê mirtahim ez dê Sublime'î bikarînim ku eger tu di Google'ê de vê gavkê çêkek Sublime dê bute Sublime Text 3 ku ev jî dûmahîk versionê dûmahîk nisxa Sublime'î ye. Eger tu biçiye download Sublime Text de ku websiteê ewil ewil e tu dê bînî li vêrê bute ya gotî Sublime Textê versionê halî yê Sublime ye. Li vêrê bû Macî eger kompûterê te MacBook bît tu dê vê download bikey. Eger kompûterê te Windows 32 bêt bît an te dê bişêwe portable yanî yek fayl download key tu dê vê download key. Eger 64 bêt bît tu dê vê download key. Vêca ez dê yê 64 bêt download bikem. Dê li vêrê bêjte me save file yanî te dibêt faylê save key. Belê piştî hingê dê çiye di vêrê de bû te Sublime download bû dê du klîka li ser dey dê bû te Sublime vê gavkê vebît ku te te yes an no dibêjiye yes dîv de dê bû te êde ser ku Sublimeê xezin key û gelekê sifke û gelekê xweş e jî tu dê next dey piştîngê install dê bû te eve tijî bît û dê bû te bernamecê Sublime download bît nûke eve xilas. Eger em vê şaşa xwe beyne binî Sublime çûye kîrê de eger tu vê vekey Sublime dê me êde nav programê me de eger tu çêyey sub dê rastê Sublime Text 3 eger em vekeyn Sublime Text 3 dê me çi êd dê me spaceek êd spaceeka tarî çinkî ew Rengê programmer ew rengê designer ew rengê mubarmic hejê dikin reş e. Boçî reş e? Çunkî tu gelek dê sehke şaşê ji ber hindê reş bo çava baştir e. Da çavê te neêşe. Dê bo me vî şiklî yê ku spaceek an ku feraxeka sade ye tenê êgeka li vî rexî ew jî jimara rêz e. Mesela ez enter lê dem dê wek me rêz li sêde bin. Li destpêkê em dê çi keyîn? Li destpêkê û xetoyekê tu bikey. Kompîûter dê çawa zanît ev e ev fayle manê em dê websaytê xwe keyna faylek yanî em dê wekî fayleka vê lê dayîne ser şaşê bes kompîûter dê çawa zanît ev fayle websayt e bi şeklekî dê zanît eger em cûrê faylê bikeyne HTML dê çawa cûrê faylê ke HTML tu dê çiya fayl piştîngê tu dê save lê dey û piştîngê tu dê çî çiye ser desktopî piştî tu çiye ser desktopî tu dê li vêrê bo nimûne çêkeyî index index cûrek naveke traditional an ku yê gelek tê te bikarînan ya safheke adî ye tu çi nav danî adî ye bes mikire index. Çunkî eger tu biçe di nav web design de web developmentê de dê dûmareke zanîn ka index bo çi min dana. Index nuqteyeke te dê danî nuqte HTML. Me got çi kire HTML? Me got da computer zanît ev e website e. Vêca ji ber hindê me cûrê wî kire Hypertext Markup Language. Nike eger tu gozî kesekî bikey meselen hevalekê te dê çi hevalê te zanî te behsê wî ye tu dê bi navê wî gazî key. Vê rê jî me cûrê wî dana ser da ku kompûter zanît ev e fayleka înternetê ye an ku websayteke. Tu dê save lê dey enter fayla me eger tu sekê serî navê wê te guhartin bo çi bo index.html. Xebat dîv da ser te pêdiviye tu çi bikey. Hinde tişta li destpêkê ez nîşa we nadem çimkî ne digiring in piştî hingê hîn te bixwazin eger tu jî HTML û piştî hingê tabekê lê dey carek gordî eger ez vê xirêşê bim HTML çimkî em dê destpêkê wekî me gotî dê heykelê websaytî bi rêga HTMLê çêkeyn. HTML lê dey û dikma tab ew li destê çepê ji serî ve ya sê ye tu lê dey tab dê bû te çi êt? Dê bû te hindek kod êt ku tu di vî kodî nagihî û tu nizanî ev e çi mesele ye. Belê xema nexwe ku wekî min gotî web design her kesek jê fêr bît û tiştekê bi sone ye neyê bi zehmet e bi tenê zewqê te ser hebît û tu xitwa xitwa li dîf min bî tu dê zanî. Li serî serî edê wev wî kodî vê govkê xirê şerek em hîn dê xirê zana. Serî çi çê kiriye ya çi kirî doc type HTML. Ev e çi dibêjît ev e dibêj te browserî ev e dibêj te browserê te browserê te ev e ye ê me gotî ka Firefox e ka çi ye mutasafihê te dibêj te mutasafihî ev fayle HTML e yanî ev fayle yanî heç ku tu meselen çiya bi xaniyekî ve serderokî çêkiribît tu bi çiya dixestê serderokî ya çêkirî bo nimûne dibêjîn ya çêkirî filan fehs an jî ya çêkirî jûra sekretêrî awasa mesela çêkirî jûra sekretêrî tu zanî ev e jûra sekretêrî ye ev e jî fayla te dibêjte wê browserê te dibêjtê ev e fayla HTML ye. Temam nike me eva zanî. Eve çiya we dîv da eger tu kilîkê ser dey ew xet ku li bin hîn dibînin sekî xetikê ku li bin li binî jî xetik kete bin vê. Eve çi mesele? Ez ê we bêjim û gelek afsana ye çi mesele. Eve dibêjtê ji vê rê fayla min dest pê diket heta vê rê. Yanî her tiştekê tu ji dervey vê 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 rê û vê rê çêke yanî heç ku eve te xetek dane vê rê û xet li vê rê bi dûmayî kîne yanî ji vê rê heta vê rê Ev e laperê min ê înternetê ye. Ji vê re heta vê re dê tiştê dixwin nav de nivêsim. Ev e tertîbat e yanî tertî vê di hemî websayta hemî laperê înternetê vê ev e hebît. Yanî ev e ya wekî dibêjin wekî dibêjin ya ferza tu çêkey. Yanî vê hebît ev e. Eger te divêt websaytekî çêkey eger te divêt laperekî înternetê çêkey. Êh, dîw de piştî me zanî ku ji vê rê heta vê rê dê tiştê di xwe di nav de çêkeyn, me çi tiştê hey? Hemî websayt di dinyayê xirê de ji du tişta pêk tên. Head ku ev e serê min, head û body ku cismê min e heta xwarê. Ev e jî head, eger tu sekê head û ev e body. Ev e bo çî din e, nikeyîn dibêjin bo çî din e sehkê. Eger di HTML-ê de, di vî zimanî de, ça dê browser tê geyît filan tişt filan e û ça dê jek ferq ke, ça dê destpêk û dimayekê tu yê zanît, tu çêkey nîşana biçîktir çêkey, di dîv de bo nimûne tu çêkey HTML piştîngê nîşana mezintir. Ev e yanî HTML-ê min ji vê rê dest pê diket. Bes browser nizanît HTML-ê te ji kîrê dimayî tê, ji ber hindê vê tu bêjiyê. Tê çi bêjiyê? Dê bêjiyê li vê rê dimayî tê, nîşana biçîktir dê vekey. Sivê slashê ji bîr neke, seke bi xwe me hate nivîsîn Sublime yê zîrek e, ev edîtora yê zîrek e û me bi temam kir. HTML li vê rê bi dest pê dike, li vê rê bi dûmayî ket. Yanî ev e çi ye? Hemî tagêt me dibêjine vê tag. Dibêjine vê taga HTML-ê. Hemî tagêt me dê tosa bin. Hindek nebin ew jî dişazin an jî bi şiklekî dî têne nivîsîn bes bora pitir usually dê bi me bi vî şiklî bin ku ev e destpêka wî ye ev e dûmayîka wî ye her tiştekî tu di nav vêrê de çêkey ev bi va tê te hesab kirin da jê bideyn me hê dê hey eger ez wê bime binî da bi cekê bi wa wazih bît bi vî şiklî belê me hê dê hey ev e ser e hêd çi tişt e di vêrê de hêd li vêrê dest pê diket li vêrê dûmayîk têt yanî çi yanî ev e serê websaytî ye. Yanî çi yanî tu çi bêjî mêşkê websaytî ye. Ew tiştê me divêt websaytî de bi kar bînîn ka me çi divê di bo nimûne me font divên, me icon divên, me vêca hîndê di misteqbelen hîndê va tişt hemî yazan me font divên, icon divên filan û bêvan ka me çi divêt hemî di vê rê de dêne terîf kirin. Yanî di vê rê de dibêjiye websaytî ev e filan tişt e, ev e filan tişt e. Filan tişt me divêt, filan tişt me divêt, ew tiştê te divêt bîniyet di nav çunkî di mêşkê te de ew tiştê pêdivî xirê di mêşkê te de şinî fermana dide te leşî. Belê. Eger em çîne dîvdar û li vê rê me tiştekî dî hey title. Title çi tişt e? Eger ez vê gavkê bo nimûne Google-î vekem. Sekê title çi ye? Tu vê rê dibînî serî ya çêkirî Google a ev e title e. Yanî title ka tu çi tu rê de dinivîsî dê bo me yê te vê rê. Ew jî çû. Bo nimûne ez dê title-î de tiştekî çêkem. Bo nimûne ez dê çêkem dê çêkem First website yani yekemîn website bo ez dê bi kurdî çêkem doyn hemî tê bikem dê çêkem yekemîn web kom dirist çêkir yekemîn web website belê div da eger em seh keynê bi çekê ma kir ve div da eve body eve cisme her tiştekê te divê kodî de dîzaynê de tu dê xirê di body de çêkî tu dê xirê cismî de çêkî yek serçû serxilas tiştê pê dibî me tê de çêkir ka me çi pê divê çi pê nevêt me title tê de çêkir ew xilas tiştê dî xirê tu dê di body de çêkî bo nimûne di body de dê çi çêkem dê çêkem hey mesela ev e bes bû tecribe hey ev e yekemîn websaytê min e yanî ev e yekemîn websaytê min çêkirî û bin de mesela tu dê bixwenda ez ên daxistinê çêkem da bû me diyar bît ku ev e websaytan ku da bû we diyar bît ku ev e min laperekî websayt laperekî internetê çêkir hey min çêkir hey ev e yekemîn websaytê min e û ez gelekê mesela tu çêkey ez gelekê pê keyfxweş im vêca ku ev e tenê ez çêdikem bû test vêca ku tu dê çêkey bi xwe çêke bes bû cerbe an ku bû test. Div de eger em çi bikeyn em file lê deyn piştîngê fayla xwe save keyn. Aha. Eger em vê bigirîn bû me çi serşaşê çêbûwe eger em seh keynê bû me fayleka çêkirî navê çi navê index.html yani ev fayla ma HTML eger em double click yani anku du klîka ser deyn dê bû me çê eger em seh keynê ew nivêsana me tê de çêkirî hat seh keynê li vêrê û bes berî em seh keyne vê nivêsaniyê sekene serî digel min title çi hat yekemîn website yani ev yekemîn websiteê min e li vêrê jî min çêkirî hey ev yekemîn websiteê min e û ez gelekê pê keyfxweş im rastî jî ez ê pê keyfxweş im ku ev yekemîn websiteê min çêkirî û min barî heta nûkeya bixwe ku ez ê fêrî dîzaynê ango fêrî çêkirina website'a bim dersê bihê da heta vêrê gelek baş e û heke heta vêrê digel min bî gel min hat bî û tu fêr bibî hera bi xwe tetbîq ke û rahênana serke da ku pitir serzanî û bi xwe di Googleê de lê bigere eger tu biçî. Spas bo sehkirina vê vîdeoyê vê vîdeoyê bo hevat xwe fireke vê fêr bine dîzaynkirina website an ku çêkirina website û page me jî follow ke ji bîr neke ke te follow nekiribît û vê vîdeoyê jî like ke û comment ke. Spas bo sehkirina vê vîdeoyê dubare bimînin xêr.